Roj ser serê me hate silav û rêz. Mezin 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 mezin. Xêr be. Yala seyara li Amûdê. Yek tenê ser çavê. Herda. Ser serê. Ez Elî me ji Qamişlo me ji Hilêliyê. Ev di vê mesrehê de teqrîben ev ket sala çara pênca de kêm zêde ew elmûm ji belkî zêdetir bi meron zane. Em meşrûbatê germ heye kebeçîno ye, mîlo ye, sehlebe, tlatê wahid meşrûbatê germ, qehwa xelî ye, qehwa espress e, qehwa Nescafê ye. Meşrûbatê barid e, ev tiştê wilo ne, biskewît in, pakêt in, çixare in, ev tiştê wilo ne. Elhamdulillah em di karê xwe de mebsût in, şikir ji dana Xwedê re. Elhamdulillah erê wele. Mesela hele ya kî da cimir digo hele ya bû min navê îstîrahê kir hele ya. Ez û birayê xwe malîkar in bevdûr e û zarokê min me re taban û sê camêr me re zarokê camêra me re çixulin amlê me ne. Xidmeta zibûnê xwe dikin mesela zibûn tê di qehwê dixwaze, espresso dixwaze, Nescafê dixwaze, cappuccino dixwaze em ji war diqedimînin. Hek av be, hek taxak be, hek kolak be, esayerek be tiştê wilo. ايه بعرف لك خذ الثلاثة عسكري شو لما Navê Murad e, ez ji Lêliyê me, emrê min 13 ye. Ev ekspress bavê me aniye, mesleha me tê de tê de ye. Ez ana ew came xwe elmand ekspress. Emrê min hebû ez bavê xwe re daketim vî şixulî, wî min elmand ekspresso. Ez çûm zibûna ewilşî ana ez bûm elim. شو شاكا بقول جميل بدا في اخوان. اجي ادرك كيف سبت قلب بحب. ازي. شو مزنا ابو. تدوي.